وهموو دیت داخویانیا دو پارتی چقلماز پارتی و داخویانیان پککێژی ولۆ صلاح الدین دەمرتاش بێرێکی دەما اسماعیل هەنیە هات کوشتن اسرائیل اسماعیل هەنیە لە تەهرانێ کوشت وەکی سەرساغی دەرخست دەو پارتیژی چەقلماز پارتی حەق کردی کۆزبین هەڵیان دووان بکەم داخویانیەکی دەرخستن سەرساغی دشینین سەرکوشتنا حەسەن نەسرەڵڵا چما ji ber ku ev di aliyê wê hene aliyê ku wilo xwe bi AKP şêrîn dikin ev yek aliyê din jî ku çepgirên Tirkiyeyê genî rola wan di hundirê dew partî de xurt e yani tiştê çiqayî se ev dew partî ber bi tirkîtiyê diçe ber bi çepgiriyê diçe asta kurdayetî kurdewarî tê de kêm dibe yani niha gelek kes hade dema hilbijartinê xelkê me yên bakurî bi taybet dema dibe dema hilbijartinê û li hade bêdînerin wekî partiyekî kurd çi kurdî tî tê dimayî yani ez rabim merim dengê xwe bidêmê dibêjin alternatîv tune ya mê bidin wan ya mê bidin AKP ya mê bidin Hudapar yani bi rastî ez dibêjim bi rastî û bi wijdanekî rehet û kurdayetî di Hudapar de eger kurdayetî be zimanê kurdî û mijûlbûna kurdî û nizanim du'a û li mêja bi kurdî û tiştê bi kurdî eger kurdayetî be eger ev pîvan be kurdayetî di Hudapar de cem HDP bêtir e yani ev ne ku ez reklama Hudapar dikim tiştî ku tune yani lê dema ku mere pîvana kurdayetiyê bîne meydanê hat ev deynê çi kurdayetî di HDP dimayê ez rabim dengê xwe bidim partiyekî yani li dijî dewleta Netewîya Kurdî ye li dijî federasyonê sibê nîro êvarê piştî şîvê û paşîvê HDP di êrişî Herêma Kurdistanê dikin êrişî Malbata Barzanî dikin êrişî Partî Demokrat dikin evê li dervayê HDP jî Leyla Zana û yan jî nêzîkî wan evê ku wilo xwe Kurd dihesibin navê wî çi ye wê Osman Baydemirê wê digot Kurdistan a di vê derê de dibîne PKK û HDP çiqîse êrişî Kurdistanê dike ew dilê wî nayîş li ser Kurdistanê dibîne newêre biaxive newêre rexne bike baş e ev rêxistina hanê ji ber daxuyanî derxistî yani êmê me normal ez dibînim ez ecêb nabînim yani ji ber ku sersaxî ji bo kuştina Hesen Nesrallah ez nedibêm yani rehem ji Xwedê ye ez nedibêm bere cî ci nedibê bere cî nev cî cehneme ve ne bi destê min yani bibirin lê ew ji xwe wilo dibînin û ji bo wekî helwestekî siyasî yani walla çi ne çi emperyalîzm û kapîtalîzm û nizanim çi û İsraîl û êrişî İsraîlê yani pir cidayî heye di navbera helwesta me û helwesta PKK û Apoçî û Xapoçî û Dem Partî û Dew Partî û Çaqilmaz Partî dûrî hebin yani ez ne rex nedikim ez nedibêjim çima Hesen Nesrallah kuştin ne çima nekuştin çima yani nekujin yani çima nekuştin ez vê nemijara min e ne derdê min e ku ez rabim xwe pê mijûl bikim û daxuyaniya derxim di nav bikoz nirxandinekî bikim helwestekî lê wek rêxistinekî siyasî wekî ku nûnertiya gelê Kurd dike yan jî di medya de wilo tê naskirin partiya Dem Partî wilo tê naskirin ku nûnerê Kurda ye ez vê karê han nakim yani
اد زانم يعني هر دو آلی هندری وی رخصنا هانه ده خورتن جبلی ویجی PKK و حزب الله ده عینی سنگری دنه هر دو جی هوالبندن هوالبند ایرانین